xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Careke dî em li vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bona vê heftiya han me ji we re amade kirî dibêje îro roja te ye, sibê roja min e. Ka em hev re minarin bi gelê navçeya Dirbêsiyê çi watiyê din vê gotinê bi me re bin. Merheba. Ser çavê min ehla û Çawa yê? Baş e, sax be. Rewşa te çi yê? Wela baş Xwedê dîmanê te de. Rewşa te û sermê çawa yê? Wela serma heyî. Heyî nek tune yî, berê wela serma heyî. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşî ye. Erê. Dibêje îro roja te yê sibê roja min e. Eywa. Manayê çî watayê? Îro roja te yê. Yanî wek însankî bêjê îro yanî wek însanekî bêjê dilî wî hiştibe wî aciz kiribe gotî Xwedê îro roja te bû mesela te sibê dora te yê ev tê roja te yê. Îro dinya sar e. Îro rok tê sibê îro xweş e do ewr bû îro rok îro do roja te bû îro roja min e. Erê a du dahî tu kar bêjî wele ez û tu mesel di rêkê dimeşin lo rêkê dimeşin erê em tev diderin îro la wele îro riya te bû îro riya min hev îro çûm şixulekî şixulê min hev nehat îro roja te bû tu tu rebihî a te li hev dû hat yanî bi gelek şikila tê gotin me nizan ka çawa helayê bê gotin. Bêje mana wê roj nîhenê bi ser me re xweş tên û roj roj xwe nexweş tên. Erê erê erê. Saet xweş be. Saet xweş be. Gelekî spas. Ala ser çavê. Merheba. Ehlen we sehlen ser çava. Çawa yî? Elhamdulillah Xwedî manî te baş im vê gavê elhamdulillah. Xwedê bike. Navê te bi xêr ye? Navê me Izzeddîn Ebû Hesen. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser çavê me. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yê. Belê belê. Dibêje îro roja te yê sibê roja min e. E. Watayê çî mana wê? Wana wê dinya wek dûlab e. Wek pêlê behrê ye. Carna behr dihedê û carna pêlê wê radibe. Fe însan jî wilo yanî carna roja wî tê radibe, seadeta wî radibe, hezî wî radibe, Xwedê Teala wî diwefeqîne, Xwedê Teala di dinya wî de di axîreta wî de jî. Yanî tewfîq û carna hezî wî tune ye, hezî wî dikeve, dibe ji zengîn dibe sifir û ji sifir jî sifir jî dibe zengîn. Dinya wilo, dinya ne milkê kesî ye. Û Xwedê Teala te we biwefeqîne û Xwedî barik te de. Saet xweş be. Ehlen ser çavê ji wê de haya vê de. Xwedê hefza we bike inşallah. Merhaba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Mahmûd. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? E. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiyê, gotinek bav û kalayî. E. Dibêje îro roja te yî sibê roja min e. Erê û îro roja te yî sibê roja min e. Yanî îro dora te yî sibê dora min e wey. Heway wey. Yanî dinya dûlab. Dinya dûlab dûlab ev dinya dûlab wey. Carek min î carek ji te re. Ewan ku diqulib dinya. Yanî tiştekî sabit tune ye. Sabit tune na mustehîl e. Heyatê tiştekî sabit tune. Na. Sabit diku yê. Rast e. Saet xweş be. Ehlen û sehlen. Gelekî spas. Sax be ehlen û sehlen. Merhaba. Ehlen, ehlen û sehlen. Çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Husên. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? E. Ser çavê me. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî. Dibêje îro roja te ye, sibê roja min e. Ya biyan. Dinya dûlab e. Rokê ji te re yî, rokê ji min re yî. Yanî tiştek ser halê xwe nayê, tiştekî sabit tune ye. Tiştekî sabit tune, tim yanî dinya dimeşe. Rokê ji te re yî, rokê Belkî îro rokê bi te re yî, rokê dê te yî. Belkî îro hinek kêmaniyê derbas bin, hinek serkeftinê re û belkî sibe biguherin. Bê xeyrandin, texîrat çêbin. Yanî dinya tim ne sabit e. Rokê ji me re re yî, rokê di dê me re yî. Rast e. Saet xweş be. Ehla û sehla ser çava. Ya hele. Şopînerê me ji xwe li vê dera han jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Gotina pêşiya ku ji bo vê hefteya han me ji we re hazir kiribû digot, Îro roja te yê sibê roja min e. Wate wê jî dibêje bê guman tiştekî sabit di jiyana mirovan de tune ye. Belkî îro derfet li cem hinek kesan bê belkî sibe derfet were ber deriyê me. Bera hêviya mirov ji jiyanê qut nebe belkî. Di hin cih û deviran de şensê mirov rabe û geleke xewn û xeyalê wî jî bi cih werin. Lê bêguman ev yeke han jî wekî kar û xebatekî jê lazim e. Ev wate gotina pêşiya ku ji bona vê hefteya han me ji we re amade kiribû, niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.